احنا استاذ نور ان شاء الله يكون من المرشحين الاولياء بالمنطقه وكنا ان شاء الله ننتخبه. ئەم خاکەی ئێستا من لەسەر وەستاوم پێشمەرگە زۆر خوێنی بۆ ڕشتووە. قسەکا دی هەبوو ناو خەلکێ دا دگوتێ کاک نۆر مانگانە معاشێ 400 خێزانە دە تشتێ وە هەیە؟ سڵاوتان لێبێ لە ڕۆژاوای دیجلەوە لە سنووری زومارەوە لێ پارێزگەها نەینەوا. لێرە بەرنامەی ئیمان و هەڵبژاردن دەست پێ دەکا. لەسەر ئەم خاکە، لە بۆ ئەم خاکە بە تایبەتی پارتی دیموکراتی کوردستان زۆری قوربانی داوە، خوێنی ڕشتووە، چاوی لێیە حەتا ئاوەدانی و خزمەتگوزاری هەیە بگەڕێنیتە ئەم ناوچانە. دەڵێت پێمان دەکرێ و دەیکەین. لێرە لەگەڵ گەنجترین کاندید گفتوگومان هەیە بزانین پلان و بەرنامەی ئەو لە بۆ ئەم ناوچەیە چییە؟ پێکەوە لێرە دەستی پێ دەکەین. ئەمێ ماڵە کاک نوور زۆر سپاسیە دەتکەین بۆ مێڤانداریێ حتا دوێنێ کاک نور فەیسەکی نەدیار بویە لە ناو جادەیا کوردستانێ ئەم بێژن بە تایبەتی دەشتا نەینەوا لێ ئەڤروکە کاک نور فەیسەکێ دیارە کاندیدەکێ دیارێ پارتیا دەموکراتا کوردستانێیە وابزانم کچکەترین کاندیدیشی بڕوێ تەمەن ڤە لەسەر ئاستێ هەموو عیراقێک و کاندید بیتن سەر لیستا پارتی ئەوجا هەتا دوێنێ کاک نور نە دیار بوو نە ناسیار بوو ناڤ خەلکی ئەڤروکە هو دیارە تە چ هەستەک تە چ شعورەک هەیە؟ بصراحت بخێرهاتنا وە دکەم ئەولیکا. ئەز ئەندازیار نور خالد شاکر دەرچووی زانکۆیا نەورۆزم ساڵا 2018 ئەندازیاریا تەلارسازی. دایکبوونا من 5 6 1994 li Neynewayê. Rastî ku hedefa min ji vê kandîdkirinê ye ew e biçim wekû gencekê dîfaa li mafê miletê xwe bikim li Bexda bi rêka destûrî. Belê. Ew ca şiûrê te çi ye meselen? Pirsyara ew bûye heta duênê xelkekî tu nedinasî taze bûye wecihekê diyar nav kandîda bi taybetî nav gencan ez bêjim derece yek. Xwedî şiûrê mesûliyeteka mezin dikin. Berî nûke min ev heste nebî. Min her şûlê xwe dikir, tîcareta xwe dikir. Evroke ez ê li beramber mesûliyeka gelek mezin im. Çunku ez ê çûyim wekû nînerê miletê xwe li Bexda dîfa li miletê xwe bikim. Tu wisa piştrastî tu dibêjî ez ê çim wekî nînerê miletê xwe? Piştevaniya Xwedê vî cemawerî înşallah dê çim. Kak Nor Êre mala hewe ye. Cenabê te gel kê dijît êre û jiyana hewe li kî ve ye? Aya deşta Neynewa yan Dihûk e? Ne, ev xwe mala bapîrê min ê li devera Zumar e. Herê li wêrê ye. Bes ku jiyana me ne, em ê li vêrê ne. Li gel malê dijîm. Gel malê dijî. Zor baş e. Ewca em hez dikeyn planê te, bernameyê te, daxwazê xelkî zêdetir bizanîn. Bila li mala te der biçîn, biçîne deşta Neynewa ku metlebên herî zêde xelkê deşta Neynewa wekî cenabê te destpêkê amaje kirî cêbecêkirina destûrê ye û hedefa te jî ev e. Bila biçîne nav wî xelkî bizanîn daxwazê te we çi ne û çi hîviyek ji te heye. Kerem bike. Kak Nur, ez ya li sihêla seyarê tajûm. Em ê diçîn bûlayê senterê Zûmar. Her çend ew menteqe hemî Zûmar e. Ew ca yekem pirsyaran bila vebîtin. Te sîqa bi sayiqiya jina heye? Erê wala, erê wala bi sîqeyê heye. Welew çek ev rêge nexweş e. Bêt mirov agahdar be çiku gelek rûydan çêdibin li vêrê. Belê. Bes wekî dî Yek sayî de. Yek sayî de û yani heger tu mulahaza bikî her. Ma her nehatiye tecdîdkirin yani çênekirin her hewe wekî xwe ye. Û rêkek ev rêke serekî ye em dibînin trêleyê tên bar helgirin. Yani hezer lazim e bo hemî şofêra rast e. Ew ca kak Nûr lêre hêzê cudayê teyvê menteqeyê. Tu bixwazî nexwazî emniyet îstîqrar ne wekî lazim e. Ew ji cenabê te biçîte Bexda bo îstîqrara vê navçeyê, bi taybetî ew menteqeyê ew berê henê ku pêşmerge lê nîne, dê çi ken? Li Bexda dê çi ken? Tu zanî ev xwe muşkila reîsî madda 140 e. Rast. Heger madda 140 meşiya em kar bihênin li Bexda cêbecê bikin, Xwedê ev muşkile hemî me namîne. Çikû wî dibêje ev menteqeyê madda 140 şeraket hikûmeta federal gel hikûmeta herêmê di îdare tê de îdaret kirin. Ê bes em ê dibînin nîne ê bî wekî du senger. Yanî sengerek li wî miriye û sengerek li vî miriye. Wan beramberê ku dune. Çi şeraket nîne. Wek dijmintariyekê çêbî. Ew jî hemî sera vê madeya madde 140. Hej 2006 heta nû kesê behsê jî nekir. Rast em behsê dikin gelek cara. Bes di waqa halî de Cîvecê nabin. Her dê we'da din berî pêkînana hemî hikûmeta dê ên di tenazulê Reya te egerê cêbecê nekirina bi taybetî madeya 140 ji destûrê Iraqê kî ye? Kî layen e? Sebeb? Axir du layenê te heye. Layenek derekî heye û layenek daxilî. Tesewura min layena derekî nahêlêt ev made bête cêbecê kirin. Ev ji cenabê hewa dê çi ket? Meselen gel kutleya xwe ye, fraksiyona xwe ye, layenê dî ye. Aya dê we pê çêbît, dê dê şên an ku mumkin e belkî hîn bişên terefê he çi nav xwe ye neçar bikin bi cêbecêkirina vê destûrê bi taybet madeya 140. Zanî ev întixabata 2025 ya ji min ve tesewura min muhîmtirîn girîngtirîn întixabata tarîxa Iraqa nû de yanî piştî 2003. Ber çi? Wez'ê derekî yê tête guherîn. Nifûzê di gele dewleta nûkeyê kêm dibin. Ya ji min ve vê carê heger em cidî ser van madda şûl bikin dê destûrê bi temametî em nabêjin sedê sedê bes belkî notê sedê em şên cêbecê bikin. Notê sedê destûrê cêbecê bikin vê xola perlemanê. İnşallah dê muhawelê bikin dê hewl dên. Kak Nûr mumkin e tu çend denga bînî yan te xwe hazir kiriye bo çend denga? Tamam derçûnê derçûn okey te te got ez ê derçim. Piştevaniya xwe dê dê derçim. Piştengê cemawerî. Tu tesewura çend denga dikê? Xwedê neşêm. Li bazineyê xwe. Zanî ez neşêm bêjime te çikum ke min ke şexsê xwe min cemawerê heyl neynewa bi giştî. Ez neşêm îtîmada min ne ser êk deverê ye. Yani min cemawerê li vêrê heyî, min li nav Mîsilê heyî, min li Domîz faydeyê heyî, min li Şêxanê heyî, min li Şingalê heyî. Ca ez neşêm bêjime te dê çendî ne. Bes inşallah dê dê baş bit. Bo hizba me dê baş bit. Ewilî ka şinî ka bo min. Êre Sihêla ye. Em rêkê dayne bo Zûmar. Posterên zêde yên Kak Nûr Helawîstî ne lêre. Jimareke xelkîş em ragirtîn. Me ji pê xweş bû em biçîne layê wan e bizanîn daxwaz û axiftina wan çi ye û cewaba te çi ye. Silam eleykum. Çawan in baş in? Baş im amê berêz. Kak Nûrê lêre posterê di zêdeyê cenabê wa heweyê te lawîstî kerem kê êre Kak Nûr. Bo çi dengê xwe danê? Wellahî em ne mesela Dengderî wî ne yanî sedê sed bi hemî bes Nûr jî mireşehekî me yê menteqî ye. Me du sê mireşeh hene di menteqê de. Em daxwaza serkeftinê dike bo her yek ji wa derkev. Fe metlebê me ji wa jî me divê her kesek derkev xizmetê bike bo vê miletê. Lien menteqa me rastî ji 2030 heta niha heçî derketî çi xizmet rekiye. Yanî gelek tişt hene rastî xizmet jê re divên wek mistewsifa, şaria fe me divê meselen xizmetê bike heçî derkev. Heta sîqeta alemê jî wa bê. Belê. Cenabê te çi dibêtin? Yanî daxwazên we metlebên hewe çi ne ji wan kandîdê di vê menteqê der diçin? Erê daxwaziya me serketina Şêx e û înşallah wê derkeve û. Cenabê te dengderê kê yî? Ez dengderê xalê xwe me. Xalê te ye? Herê wala xalê min e. Baş e. Bo çi dê dengê xwe bi wî deyî meselen daxwazê te we çi? Zilamekê elhemda pêşkeftî ye û malekê nandar e û ewil û heta niha jî camêra çi texsîrî di nahiya eşîr de nekirine ebed çi texsîrî ya wan nîne. Baş vê kê em mecbûr piştevaniyê wa bin. Belê. Ew ca bizanim hin jimareka genca jî yê lêre heyî fermo bizan dê dengê xwe de kê. Xêr hatin ser çava hatin serkeftin bê şila. Daxwaziyê me jî me şarع nînin, mustewsif jî me nîne, medrese jî me heye tilabê me demiçkirî ne. Her du new'ê tilaba nêv êk de ne. Vîca daxwaziya me jî ev e û em serkeftinê şêx re dixwazin û em gundek sax in Şilêkiyê. Em hemî piştevanê wî ne û Xwedê hezkê em dengê xwe bidine şêx. Baş e. Ser çariya me hatin. Kak Nûrhemîd bêne te em dê dengê xwe deyne şêx. Tu şêx î? Na wala ez xizmetkarê wan e me. Belê. Baş e xelkê lêre gelek daxwazê te heye ku meselen daxwazê wan zêdetir dikevine qalibekê tenfîzî. Tu dê çiye dezgayekê yasadananê şer'î. Di şê van daxwazê di van cêbecêkê yan bigehîniye layenê di peywendîdar? Ekîd teb'en manê perlemantar, mefhûmê perlemantarî teşrî'î ye riqabî ye. Tu şê rêka riqabet wekî tu muraqeba edayê hikûmetê bikî ya xwecihî ya neynewa. Tu şê van metalîba hemiye bigehînî wan û bêne tenfîzkirin. Belê. Anku dê we'dê den ev daxwazê di vî xelkeyê kirî, dengderê te li te kirî ku hûn bi wana cêbecê bikin. Ez wê we'dê demiyet şiyanê bide înşallah dê çêbe. Baş e. Em pêk ve dê çîn ber bi Zomar. Mala bapîrê te ye li wêrê. Ca em naçin wî rexî. Çunku wî rexî çek yê di bin kontrola. Em dê ser wê nuqtê rawestîn. Belê ku mesela emniyetê jî vê menteqê ka bi çi rengî ye. Dê xelkê wan navçeya bi xwe pirsîn bes kerem ke bila biçin. Zor spas. Zor spas. Selam aleykum. Selam aleykum. Çawan baş in? Baş e. Alo. Baş e. Baş e. Selam aleykum. Hîn baş in înşallah hemî selamet in. Baş e hemû. Selamet bê zor spas. Kak Nûr xelkekî zêde lêre yek xirve bûyî pêşwaziya te bi germî kirin û ez dibînim gelek van genca umêdê bi te heyî. Carê pêşî ez gel wan biaxivim, axiftina te çi ye bo vê pêşwaziya germ, bo vê xirvebûnê? Ez memnûnê we hemiya me. Ez ê di nav xelkê xwe de me, nav wekî dibêjin nav mal û xelkê me ye. Ev e tu zanî ji ev e hemî gundê me ne. Ev e gundê hewe ye, gundê Xanê. Yanî Gundê me bi giştî 13 gund in. Belê. Bes ev êk ji wan e. Belê, êk ji wan e. Baş e. Ew ca lêre gencê di zorê te wekî me gotî, mamê di berêzê te ka bizanîn axiftina wan çi ye. انت لصالح منو راح تنتخب؟ احنا استاذ نور ان شاء الله يكون من المرشحين الاولياء بالمنطقه وكنا ان شاء الله ننتخبه. كيف التعايش بهذا المنطقة؟ والله التعايش جيد جدا واخواننا الهسنان والموصرشيه والميران احنا منطقه واحده والشرابين واحنا يد واحده وحمايه هاي المنطقه واستاذ نور ان شاء الله يفوز في سبيل يكون باكر يرفع صوتنا وباكر نطلب اي شغله نحتاجها في المنطقه هو طلبياتكم؟ طلباتنا من شارع مدرسه من امور المنطقه نريدها نعم. خەڵکێ دیکەش هەیە تەنیشتێ بلا کورد بن عەرەب بن ez hez kem gel wana bavim. Emmo tu çawa yî emmo? Tu baş îşallah. Selamet bî. Dengê xwe dayekî emmo? Dengê min? E belê. Ma ji Nûr zêdetir me heye. Bo çi di dengê xwe de Nûr? Walla ji miletê min e Hesiniye ji bin wê de. Erê walla. Baş e. Talebiyatê we çi ne vê menteqê emmo? Çi wezayê emnî çilo ye, vê derê çawa ye? Xwedê riye medreseyê. Belê. Belê. Talebiyatê we çi ye? Ama eva talebatê me. Medrese. Medrese û riye û. Belê. Belê. Yani umêda we hîviya hewe çi ye ji mureşihê hewe? Dê mureşihê me hêviya me ew e bes haj menteqê hebit û haj va gencat hebit evê xirîc teyîn bin tiştek bin ew bin umêda me ev e. Gelek xirîc me hene nûke yil betal in ew in çi teyînat ma teyînat in umêda me ew e yani harîk harîk. Belê baş e. Gencit lêre bila em gel wan baxivîn kak no ruxseta cenabê we bîtin. Ez wekû gencek gencek ji Menteqa Neynewa yanî mihafiza Neynewa amete naxivin em nakine tiştekî mesela bijî eşîra Hesina eşîra Mîsereşa gerek em hemî pêk vene em ê bixwe sehet kine gencekî mihendis Nûr yanî biçit bo me layê Bexda wasa dîfaekî bo miletê me bike menteqa me bike ya zumar wana bikêt yanî dîfaekî bo me bikêt bo wek heqê me bînit. Meselen şari'a, mizgefta, medresa, qutabxana tiştê wisa yanî. Bo me biçekî dîfaa miletê me bikêt, dîfaa menteqa me bikêt, dîfaa Neynewa bikêt, dîfaa Zimar bikêt, dîfaa mada 140 ke eva ku çûyî ketî destê ereban ve. Yanî mada 140 me xwîna xwe deyna ser. Me divêt êk bo me biçite parlemanê dîfaa wê tiştî bikêt. Belê, destê te xweş be. Gelek spas. Belê. Wekî gencek meselen telebiyatê hewe genca vê menteqê çi ne? Kêşeyê hewe çi ne? Mesela bi taybetî ew menteqa girêdayî madeya 140 e. Baş e menatiq mutenaze eleyha dibêjinê. Hewe çi kêşe li vê menteqê hene? Xwedî kêşe nayêtine jimardin heke tu bîye kêşe. Terbiye û telîm wekî perwerdê nûke. Yanî eve çend sal e ma nimûne ez mamosta min li medreseyê li vê gundê Xanê. Ji salê heftî were yanî Çi termî bo medresê nehatiye kirin. Berî no ke perlemantor yanî kesî nehatiye pisyar nekiriye, negotiye karîşe çi ne. Yanî eke tu bûye sehkê dîwar hemî teşequqatê keftînê de. Wekî te gotî Seydayê Nur ne sulta teşrî'e ku pişet bes birêkoyê em şên dengê xwe bikin. Ne tenfîzî ye qesdî. Yanî em birêkoyê em şên dengê xwe bigehînin wan sultê menewî yanî wê cêbecê kin. Ew hêvî û umêd pê hene? Gelek, gelek. Zor baş e. Kak Nur yanî barê te yê qurs e. Barê te yê giran e. Bila ez wê bêjim. Ez wê têgehiştim ku xelkê vê menteqê bi rastî ji kêşekê zêdetir ya heye û kêşa reîsî serê hemiye wekî wî gencê jêhatî got, Mesela madeya 140 e ku nehatiye cêbecêkirin berhindê ew xelkê mexdûr e. Berhindê ew xelkê yê bi gila û gazinde ye. Ne mekteb e, ne cade ye, ne musteşfa ye, ne mustewtene. Tiştek nîne ku dilê vî xelkê yê pê xweş bîtin. Tu jî dê çi ye dezgayekî teşrîî ye ne tenfîzî ye. Wekî me got aya dişên dê we pê çêbît mumkin e bişên bibine dengê vî xelkeyî li Bexda? Ev xwe teşrîî û riqabî ye. Belê. Wextê kêmasî bajêrê Neynewa giştî vê deverê bi taybetî hebit tu dişê mutaleba heqê xwe bikî ku cîhatê te me'niyê te yên meselen muhafaza Neynewa vê menteqê Xizmetguzarî ti de nîne, xizmet bo yê nehatiye kirin. Vê rêkê tu şê heqê vî miletê tu bînî. Kewate dê biye dengê rasteqîneyê vî mileteyî, van gencan, vî xelkeyî ku pêkhateyê cuda ne, em bînin birayê erebê tê de, şebekê tê de, êzidiyê tê de, kiristiyanê tê de bi giştî tu zanî sehil neynewa fire pêkhate ye. Ez bi xwe ez ê yanî niyetan bo Bexda ku nûneratiya hemî pêkhatekan bikin. Ereb û kurd û tirkman û şebek. Em Em wekî vê aîlê em ferq û cewaziyê nakin. Belê. Xizmeta hemiya dêne. Zor baş e. Dubare gelek spasiya huzûra hewe dikeyn. Zor zor spas bi wê mêvandariyê jî îşala dê mureşehê hewe serkevîtin. Kak Nor em ê tatiya ciyekê dî maşala te li zor ciya kempînê te xelkekî zor piştgîriya te diket. Tazeş em ê tatîne dîsa nav ew piştgîrê te silam aleykum. Başin. Îca dema newêt me divêtin em hez dikeyn me pê xweş e ku nav xelkê te de em du sê pirsiyareka li te bikeyn. Te destûrê Iraqê xwendiye ku kêşa herî sereke li beyna Hewlêr û Bexda cêbecênekirina wê destûrê ye. Şerê me jî her bo neçarkirina Iraqê ye, bo cêbicêkirina wê destûrê. Te destûrê Iraqê xîndiye? Teqrîben e. Çi tiştekê ku serinca te rakêşa yan tiştekê destûrê Iraqê de heye ku te divêtin ser rawestî şûl ser key? Du madeyê te yên divê te ser şûl bikin. Êk madeyê 140 ya divê qanûna neft û gaz. Ji ku nika meşakilê di beyna me û Bexda de Ev her du madde ne. Em dê hel bikin dê şin bijme te not sedeş muşkiliyet me dê hel bin gel Bexda. Zor baş e. Em ê di nav xelkê te de, ew hemî dengderê te ne, piştevanê te ne. Îca xelkekê we zor li hemî ciha ew cihê te em çûnê teqrîben hebû. Yek li wan axaftinê ku bavê te yê rêzdar kirî gotiye qebîl nakem bi hîç rengekî mûçeyê te ku tu bibiye parlamenter bête wê malê yanî bête mala we de. Bi hizûra vî xelkî, bi amadebûna vî xelkî nexwe dê çi li wî mûçeyê keyî gava tu wergirî û bavê te nahêlî tu bibe mal. Bi rastî em ne bo mûçeyê çûne Bexda û ne bo îmtiyazata ne bo hîmaya. Elhemdulillah Xwedê kerema kirî li gel me û me yê gotî wana jî hemî jî zanin. Ew mûçe hemî dibû xelkê me feqîr û jaraçit. Yanî ew mûçe tu werdigirî her manga yekê heta çar sala tu yê li perlemanê Iraqê ege hat û derçûy wî wextî ew mûçeyê xwe dê deye feqîr û hejara. Bi hizûra wî xelkî wana ji gulê ye. Ew jî bûne şahid, bîner jî bûne şahid ku bi hîç rengekê mûçeyê xwe tu nabeye mal. Dê deye feqîr û hejara. Kak Nûr xelkekî zor heye delên dibêjin ku te pareyekî zorê xerc kirî li vê kampînê bo van hilbijartina heta ku Xelkekî li xwe razî key. Te mawê vê bangeşê de çend pare xerc kiriye? Xwedê min xerc kiriye bes ne bi wê şiklê ew şiklê xelkê dibêjin. Yanî min xerc kirî bo xizmeta wek dibêjin mesleheta am. Belê. Meselan ev hedîqa ev parke li ser hesaba xwe yê çêkirî bo vê xelkê. Belê. Min wisa hesab kirî. Mesela qiseka dî hebû di nav xelkê de digotê kak Nor mangane meaşê 400 xêzana dide. Tiştê we heye? Lewaneye ziyatır e jî bes ew bo Xwedê ye yanî bes zêdeyê 15 salan vî karî dikin. Yanî ya te mesela ne ji ber kandîd bûne ye. Ne ev e. Baş e. Ewca kak Nor, beşê kotayê bername îman û helbijardin eme sê pirsiyar man heye an ku di sê pirsiyara keyn. Ewca heta tu ji bitiwanî bişêy bi belê û nexêr cewaba me bidey dê zor spasiya te keyn. Yanî illa belê û nexêr? Heta pêt bikirê, heta bitiwanî, heta bişêy. Yekem, seqamgîriyê di bi van navçeya vegerînin ku ne seqamgîriyek heye, ne emniyetek heye, hêzê cûra û cûr hene. Van hêzê namûyê li vê navçeyê dê hewa pê çêbîtin van hêza der bikin û hêzên xwecihî bo nimûne hêzên pêşmerge vegerin. Serahet ew erkê hikûmeta Iraqê ye. Em dê hewl deyn ku ev hêze hemî nemînin li wan devera. Bes du mohêkê erkê hikûmeta Iraqê ye. Dê hewl din. Bi yeksanî dê bine parêzerê ser sercem hemû pêkhate û neteweyên vê navçeyê. Bi yeksanî. Belê. Êvca dê sûzêden dijî her proje yasayekî rawestin ku di mesleheta gelê Kurdistanê û Kurdistanê de nebît. Soz be. Ewja qisa kûtaya cenabê hewe bû bernameyê îman û helbijardin çi ye? Zor spas. Min qisa li dumahî axaftina min ew ez daxwaz dikim ji xelkê ve hemî roja 11 11 biçine ser sindoqê dengdanê û deng bidin bi lîsta 275 ya Partî Demokratê Kurdistan. Belê. Zor spas ya te dikim. Zor spas. ئینجا ئەوڕۆکە بەرنامەی ئیمان و هەڵبژاردن لێرە کۆتایی هات کە ناوچەیەکی فرە پێکهاتەیە، ناوچەیەکی فرە داخازییە، هەمان کاتدا ناوچەیەکی فرە کێشەیە. ئەوجا پارتیش بە دەرەجەیەک دەیەوێت ئەو کاندیدانە بنێرێتە پەرلەمانی عێراق کە ئەم هەموو کێشانە یاسایی و دەستوورینە هەموو رێکەوتنەکانن لویان حەل بکەن لە پەرلەمانی عێراق دەڵێن ئێمە دەبی لەوێ مەیدانمان بەهێز بێ دەبی ئێمە لەوێ بەقوەت بین تا لێرەش قوەتمان دەرکەوێ. خودا حافیز کوردستانمان هەر ئاوەدان بێت.